Îcar niha cimat evê Şakirê dengbêj kilama Kalê Miho Pîra Fat hêsîrî û çetiniya wan wexta ku xwar zêwî kurê wî hev kuştin. Evê ji Teybê re ji Henîfê Efendî re îza bike. Wê xwe bin. Divê di dewrekî de Kalê Miho hebû. Kurekî Kalê Miho bû navê wî Mihê Lawîn bû. Xwarzekî wî jî hebû. Divê na navê kurê wî Elo bû navê xwarzê wî Mihê Lawîn bû. Divê du hev hespê wan hebû. Navê yekî Qerikê bû yekî Zerikê bû. Divê bavê Mihê Lawîn mir. Navê xwişka Miho jî Gewrê bû. Xwişk û bira yêtîm bûn hatin ba xalê xwe. Rojekî xal û xwarz her du bi hev re çûne zeviyê. Cahaltiye. Di ser hev de miqate kirtin. Li ser vê miqata hanêkê de rabû li hevdu xistin ji bo yê Qerik û Zerikê û dibêje xwarzê wî darekî lê xist kurê xalê xwe kuşt. Ji tirsê xalê xwe xwenga xwe helanî revî. Çû zozanê rindaliya kaniya kanîzilê li xûnê qeraca ji tirsa xalê xwe bi tenê çadira qurmîş kir ji xwe re çend sal di wê arê de çû li wê derê ma. Xalid Beg hebû, Xalid Beg axayê gund bû, Emerê Zerê jî wezîrê wî yê milê rastê bû. Divê rojekî li hevdu şêwr kirin, got kuro îsal bû 47 salê Mihê Lawîn û gewra xwişka xwe ji tirsê xalê xwe Kalê Miho ji vî memleketî terk bûne derketine çûne û xwişka wî mezin bîye tam hatiye yetişmiya wî yo zewacê. Em ê herin Mihê Lawîn bikujin, gewra xwenga wî bînî werin ji Xalit Efendî axayê gund re, ji xwe kurê Kalê Miho kuştiye, Kalê Miho jî zehf pê kêxweş be, ev ê zehf jî ji me re êlîgekî pir mezin jî bide me. Divê Emerê Zerê got, Tiştê wisa nabe got. Em gava vî tiştî alêkê bikin, Kalê Miho kalekî nerehet e, oynekî bîne serê me. Xalit Efendî got, Law ev ê çi oynî bînî serê me? Zatî lê xistiye, kurê wî kuştiye, ve ji tirsê xalê xwe jî reviye çiye zozanê rindaliya îsal bû 50 42 salê wî. Dibêje ji xwe kalê miho extiyar e, ji derdê kurê xwe ne şev şeva ye ne roj diha evê pê kêfxweş bibe, îstîqbara wî yê zêde be. Dibê cimaet tê rabûn temamî Xalit Efendî Emerê Zerê cimaetê xwe temamî le li hev dan qurulmîşkirinê ku her kes ji êvarê here jina xwe ra bibêje Bira berava me bike nanê me lêxe sibê rêwîtiya me heye em ê pê de herin. Tu kesekî we ji jina xwe re nebêje ku hal û mesele, mesele bundan îbaret dir. Dibê cimaet temamî bela bû, her kesî çû çû ba malê, ji mala xwe re got tevdîra rêwîtiya me bibîne sibê rêk me heye em ê pê de herin. Merivekî jî hebû dûrî cimaeta hazir zehf ji jina xwe tirsiya. Jina wî got kuro tê kula herî. Got jinik, Rêwîtiya me heye, potê me bişo, tu jin î, em mêr in, çi şixulê te me ketiye? Got, Eva bavê min mêrê min kiribe, hetanî ku tu rêya xwe ji min re mesele nebêjî çi ye, tu carekî nig navêjî naçî, ez potê te jî naşom. Kir nekir çarekî destê jina xwe nedî, got, Jinik, ez tirsim ez ji te re bêjim û tu jî herî xelqê bêbihesînî. Yaw got, Ma mêrik eyb nakî, ez jina te, tu mêrê te, ez ê çawa herim gilî û şorê te rabim ji xelqê re bidim Mijûl û qisedan. Got jinik, Ez çi ji te veşêrim, çi ji Xwedê. Niha Xalit Efendî Emerê Zerê temamî me axa waxa we tê gund şêwra xwe kirine, em ê herin Zozanê Rindaliya, Kaniya Kanîzilê Xûnê Qeraca, em ê lêxin Mihê Lawî Xwarzê Kalê Miho bikujin, gewra xwenga wî bînî werin ji Xalit Efendî re. Got, Temam ez ji kesî re nabêjim. Sibel Ometî Mihemed Zelal bû ey cimaet. Ez ji axayê xwe re bibêjim, her kesî di tanga xwe de parxacê xwe lanî, ev ê herin avê tabî tevdîra rêwîtiyê dikin, ev ê beravê bikin. Jina kalê Miho jî rabû çû ser avê, dêna xwe berdayê kê ku serê sibê hetanî nîvro min kûma ku sira bikevê kê, înkanekî sire nakevê ku hey xwenga min, çi dawe ye, çi doz e, hila min jî pê bihesînin. Ziya dikeve kaniyê, serê sibê de ez extiyar im, hatime bira sira kaniyê nayê me. Ew jina ku mêrê wî jê tirsiya jinikê hêdîka devê xwe kir guhê Pîrfatê, Pîrfatê jina kalê Miho ye, diya Elo ye. Got terne zozanê rindariya kaniya kanîzilê qûnê qeraca evê mihê lawîn xwarzê we bikujin gewra xwanga wî bînê were ji Xalit Efendî re. Ev rêwîtiya me berava me mesele ji viya îbaret e. Pîrfatê satilê xwe tijî kir gîşte malê. Bi dilekî şewitî, bi dilekî peritî. Ev ê bendekî ji kalê Miho re bê ka wê jê re çi bêje. Min dî pîra Fatê bi sê denga ban dikir digot kalê Miho mala te xirab e. Timê tim cara tu te nişta min û niştî te ji min re digot lê lê pîr Fatê le Xwedê zan ez kalê Miho ji kala kalekî dî lê. Te timê tim cara ji min re digot ez bavê Elo xalê Mihê Lawîlê. Te digot kesekî gotin û gale gala bê bavê Elo xalê Mihê Lawîl kêlê çavê Fatê cimaetê mezin da kes tune li hevdu nagerîne. Xalit Efendî Emerê Zerê gundî şêr û mişêwreka zozanê rindal ya kanya kanî zilê danîne. Şêwr û mişêwrekî giran li pê Mihê Lawî xwar zê tevgerîne. Divê li mêherê li zozanê rindan ya kanya kanî zilê li qûnê qeraca xwarzê te bikujê. Em ê destê gewra xwenga wî bigirin ji Xwedê Xalit Efendî axayê gund re bîne. Mal mîrato xîret bi min ne nîne gava tiştekî wisa bi guhê xwe sah bikim bi çavê serê xwe bibînim. Ez ê pêş Xalit Efendî Emerê serê Gundiya bisekinim laşka xwe dora kolonsa tevgerînim elo aheyla Axe vela heyla Ela heyla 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 Diya te kale bavê te extiyaro De çewa heyfa eloyê min ê delalî Tayê bi tenê li erdê ma o la o la o la o la hey la o Saat xweş bî. Min dî kalê miho divê delê lê pîrfatê ca tu rabe lezye bi lezîne. Herê delê lê pîrê mal xerabê tu rabe lezke dîsa ji xwe ra lê bilezîne. Tiyê qotê ebayê kalê biho ji singalê odê bîne. Tiyê kopa kîlêxe toz û dûmana hefsara jê daweşîne. Ez ê rabim birê xwe binim dîwana Xalit Efendî Emerê Zerê. Ew kîjan Xwedê dizane bê bav e. Bi cimaeta sekinî gotin û gale gala bê kalê Miho kilê çavê Fatê bavê Elo xalê Mihê lawî li hev dû digerîne. Eminî pîr Fatê radive lezike dilezîne. De wele wezê bi Xwedê kêm kunçkê olê dîsa ebayê kalê Miho tîne. Ku paçî lê dixe toz bi dûmanê jê daw dişîne. Min dî bi sê denga li kalê Miho girtî xar û zarîne. Kalê Miho gava berê xwe da dîwana Xalit Efendî silav kir cemaetê li wan kirî. Topa cemaetê silava kalê Miho li ser herdu çava herdu riya ahil tîne. Meme elo heyla o la heyla heyla Diya te kale baye te ihtiyar o la heyla Çewa heyfa elo emine delalî tayê bi tenê bê xwe yo bê xwe na li erdê ma o la o la o la o ela ela o. Axayê min, kalê Miho çû dîwana Xalit Efendî selam li cimaetê li wan kir topa cimaetê ji ber rabû piya. Got kalê Miho ji cimaetê re got Xalit Efendî min îro tiştekî seh kiriye erd û ezma min natamlîne. Evî bêbavê lawê bêbava xwarzê min lêxist kurê min kuşt, tirsê min revî çû zozanê rindaliya kanya kanîzilê qûnê qeranca. Ez extiyar im nikarim înqamata kurê xwe helînim heyfa kurê xwe ji hêlinim. Hebiya we bî kuşta tasekî xwîna wî baniya min da bikiram lê devê xwe têkira lastîka lingê we. Gobelê kalê Miho, Ev kelîme me gotiye gep te xweş be, em ji bona te dikin ji bona me nîne. Emerê zerê dûra kilam kî got ka Emerê çi bêje. Emerê zerê. Bişê denga ban dikirî digot heyna kalê Miho mal mîrato Xalit Efendî dilê min dîsa ji dila ra delekî dî Şerê dilê min bi kule koka dilê min derde bi mereqe wî lê te bi birîne Qesem dikim bi navê Xwedê pêxembera bi sifetê Rebbil Alemîne Heta tu pişta kalê Miho nedî kevê mermer zincîrê kotanê lê newalîne. Ez tu carî nayêm dawê awayîşê min vê mirtivî û qeşmeriya hanê tu nîne. Min ê gelê Xwedê dizane di dawê ewa giran de. Şan û şûtê kalê Miho bavê Elo xalê Mihê lawîn pêşavê xwe dîne Elo heyla oo. Diya te kal bavê te extiyar û mar Çewa heyfa Eloyê min ê delalî Tayê bi tenê li erdê ma o la o la o la o la hey la o Cemaeta hazir, kalê Miho hêrs bû, xencer ji ber xwe kişand dirêjî Emerê derê kir, Xalid Efendî kete nava wan. Got law te çi gotin ji min dîtiye? Zatî viya lêxsiye kurê min kuştiye, dilê min ser da bi kul e, bi birîn e. Xalid Efendî got destê xwe bi destê xwe bigir kalê Miho, tu çi bêjî fena te ye, gotin gotina te ye. Cemaetan hazir serê şeveqê Emerê Zerê da pey Xalid Efendî, Xalid Efendî siwar bû topa pehliwanê wî dan pey. Kalê Miho rabû xatirê xwe ji wan xwest. Got ez jî bêm malê qotik belgîra min heye. Ez jî ka dikarim xwe berra kaş kim ya nikarim. Kalê Miho hate malê, kavê ji pîfatê re çi bêje. Min dî kalê Miho bi sê denga van kirî divê lêlê pîrfatê, mal mîratê dilê min dila ra dilekî dîne. Xelqê alemê mîrê mîra dizane dîsa ji min re divê bavê Elo kilê çavê Fatê xalê Mihê lawîne tu rave qerikê ji min re ji nur bikişîne teng û bengî qerikê bi doze qeyda bijinîne tu yê rima doze molikî bi qarpûza zîna biçikîne ez ê berê xwe bidim zozanê rindaliya kaniya kanî zilê qûnê qeraja Ez binê rêvka kîta û dozê giran bê kilê çavê Fatê li hev du digerîne. Mirî Fatim radibe lez dike dilezîne. Qerikê jundiro dikişîne teng û vengê qerikî doze qeyda dijidîne. Rima doze molikî li ber qarpûza zînda dixîne. Mirî gava kalê miho swar bû birê xwe da oxirê pişta xwe da felekê. Ji Fatê xatir xwestiye vê bi rê da bikudîne. Fatê bi sêdenga qeydê sewta quling dengê qazê bi serkirina fîxar û zarîne. Got emekê ku min û te va 80 sal e bi hev re dayî calî dilê ma tu ne helal bî. Te berê xwe da zozanê rinda ya kan ya kan îzilê qûnê qeraca. Ma mîra to xîret bi mînet nîne tu tu carî xantiya te bi xwarzê te re tu nîve. Were elo heyla Axrediya te kale bavê te xiyaro Çewa heyfa elokê min ê delalî li tenê erdê ma o la o la o la o ê la heyla o Cemaeta hazir, Xalid Efendî li serefê swara li pey xwe zivirî, dêna xwe dayê swarekî li pey wan ket qeydê melekê mewtê qasidê qol felekê ye. Ji tirs û heybeta vî swarê hanêkê piyê Xalid Efendî zengû ra nesekinî. Xalid Efendî gazî kir got Emerê Zerê law, swarekî li pey me tê toz û dûman got hilaniye erdê. Got ji tirsê vî swarî piyê min zengû ra nasekine, recif bi nava min ketiye. Ka Emerê Zerê wê jê re çi bêje? Emerê Zerê got Xalid Efendî û lo lao tu rabe dilê min ji dila ra dilekî dîne. Şerê dilê min bi kul koka dilê min bi derde bi mereqe bi kedr û bi keder û wê bi birîne. Min ji te re negot tu pişta kalê min ho nedî kevê mermer zincîrê kotanê lê nalîne. Tu carî ez nayêm dawê ewa îşê min vî şigûcê ewa qe tu nîne. Wele bi Xwedê min ê şan û şûtê kalê Miho bavê Elo xalê Mihê Lawîr di dawê me zida gelekî birxê bi çavê serê xwe jî dîne. Were Elo heyla Diya te. Kale bavê te extiyar o hela De çawa heyfa elo ê min ê delalî De tayê bi tenê erdê ma o la o ela o ela o êla o heyla o. Xalit Efendî gazî kir, got Emerê Zerê law kalê Miho kalê feqîr e, got bi nanê bavê te kim axa tim û tim tu rey fena kalê Miho ye. Kalê Miho gîşte wan selam û aleykum aleyküme selam, oxir be ji we re, got tevayî oxirê vî kalê Miho. Kalê Miho got gelî cimaetê, ez rica dikim berê min ketiye vî xwarzê min lawê necamê re ez û kurek bûn lê xist kurê min jî kuşt, dilê min bi gule bi birîn e. Ez ê kilamekî ji bo wê qar û bêgar û derdê dilê rezîl bêjim. Eger min kilama xwe da sewmek jî çêkir tu kesekî we ji min nexeyde. Xalit Efendî got bibê kalo, dawet bi kêf xweş e. Kalê Miho got herê Emerê zerê la û dilê min ji dila ra dilekî dîl e. Serê dilê min bi kul e koka dilê min derd e bi mereqe wê bi birîn e. Heger Rebê alemê mîrê mîra îro ji min û ji Emerê Zerê Xalit Efendî ra li hev du bîne. Ez ê swarê zerikê bibim qûn bi qûnê qeraca we li hev du dagerîne. Ez ê şûrekî bavêm serê Emerê Zerê qeydê heşa cimaeta hazir serê kerê bifirîne. Dijinê wî mehwedê zane hene ji rawiya mezin semyane gilûla mala min giran e. Bera alî pîrfatê tevdîra misaferê min bibîne. Jina wî ya piçûk dilê wî de ezîz e zaf şîrîn e. Ez ê bi qewl û resûlê Xwedê li xwe bidim markirinê hetanî şeveqê heft cara riyê xwe bi ser singê wê de bihejîne. Saniya mezin belkî Rebê alemê warê min hêşîn ke. Ewladek bide min navê Elo e xwe lê bîne Elo Eyla. Diya te kale bavê te extiyar o çewa heyfa Elo emrê delalî min tayê bi tenê li erdê ma o la o la o la o la eyla o. Emerê Zerê hêrs bû, bi serê hespa xwe re girt, got Emerê Zerê law tu çima hêrs bûyî û mala me tu resmen bê di jina te ji xwe re bim. Ê law got min ji we re berê got. Berê min ketiye xwarzê min kurê min kuştiye dilê min bi xem e çav li serê min tarî bûye ez nizam çi dibêjim tu dixeyidî ez nabêjim. Xalt Efendî got bibêje kalê Miho dawet bi kêr xweş e. Kalê Miho got gelî cimaeta hazir hela hûn rabin dilê min dila ra dilekî dîne. Şerê dilê min kul e koka dilê min derd e bi mereqe wî bi birîne. Eger îro Xwedê ji min û Mihê lawî xwarzê min ra li hev dû bîne. Ez ê şûrekî lêxim serê Miho jê bikim heyfa berxê xwe helîne. Qesem dikim navê Xwedê ez ê destê gewra xwarziya xwe xwişka wî bigrim bi qewl û resûlê Xwedê ji Xalid Efendî axayê xwe re bînim. Were ela hela. Diya te kale bavê te extiyar o çewa heyfa eloyê min ê delalî tayê bi tenê bê xwe yo bê xwe na erdê ma o la o la o la o ey la o. Cimaet parîkî kêfa wî xweş bû, evana bi rê ketin ku em ê bajo ser kon. Kalê min ho gelî siwara bisekinin. Evî peyayê ku ji tirsê min reviye niha xwe avêtiye hêşî axa û eşîrekî. Em vî eskerî rol navê rojê tekin ser wan ev ê zoreta me ji dinyayê bê qelandinê. Temam çadira bikutin erdê, nan û êvê xwe em hazir bikin. Em ê devgemekî bidin hespa, ez ê şika tûrekî bavêjim kîl dorê heye weziyeta îş binêrin ku em şeveqê re bavê serê. Evana çadê xwe kutan erdê, devgemekî dan hespa tevdîra yêmek û nanê xwe dîtin, kalê Miho siwar bû, diyarê zozanê rindaliya ket, bala xwe dayekê ku çadira xwarzî wî Mihê lawî tek vegirtiye, Miho jî çiye nêçîrê xwarziya wî tenê li mal e. Gava ku çû qêrî ji xwarziya wî çû xwarzê xwe bide ser destû pîrika wê jê re çi bêje. Min dî gewrê go xalo tu rabe zozanê rindaliya kaniya kanî dilê xûnî qeraca bişewite wê bizare. Lolo xalo mal mîra to 28 salê min qediya koranî bi çavê me de hat û em destê xalê xwe ketine çiya baniya ne me xwe yê ne xwe dane dîsan koçerê xira mala kicîne bê pergale em koçera serê daxan û çiyane. Ez ê bala xwe dinêke xalê min siwarî qerikê bi ser xwarziyê xwe da girtî. Devê min lingê te be nizam xalê min xwardê xwe ra dost e ya neyar e. Min î xalê wî digot le gewro xarzo lawo dilê min ji dila ra zozanê rinda ya bizar e. 28 salê we qediya we hinda kiriye eloyê min ê lawîn delal ya li ber dilê dêk û bavan e. Xwedê zane ne we xwe ye ne xwedan e hûn ê ji destê xalê xwe fîrar e. Tavê dinya li min ketî siûda bavê we şixulî de Xwedê dizane xalê we ber destê xalo ji nave to bidane. Were ela hila Diya te kale bavê te ixtiyar o çawa heyfa elo ê min ê delalî tayê bi tenê li erdê ma o la o la o la o reben dimirxê. Saet xweş bî, saet xweş bî. Gewrê xwe avête ser dest û piyê xalê xwe. Xalê wî got, Law, min çawa mesela ewil dijwar ra got, xalê got, mesela ji viya îbaret e gewrê. Tu rabî werîs bidîn pişta xwe, tu 40 piştî êzing bînî. Ewî 40 piştî êzingî bikî 80 cî, êvarê hinekî di tanga wî de agir berdî, heta şeveqê dengê coniyê te neyê guhê me di serê sibê serê te jêk. Eviya bi rê kete hate nava êlê. Evî hanekê rabû 40 piştî daranî hat, ewî çilî kir 80 cî, her yekî di tanga wî de agirik berdayê, conîkî da destê xwe, ew birayê xwe ber hevdû bedêl bû heta sibe zelal bû. Gava êvarê vana lê nihêrin qeydê aletrîkê şeherkî ku we agirin vê ketin. Kalê Miho got Xalit Efendî te dî Emer digot em ê baş bin serê. Tu binê 80 agir ji me de dixwiyê, ka çiqa jî naxwiyê heye û vaye te qey teqîna conî jî tê ka me dikaribûn baş bin ser dibên na. Sibe zelal bû ka xwarzê xwe tembî kirî xwarzê wî ji viyalî da kalê Miho li viyal da. Nava vî eskerî ketin her wekî ku ji mala xwe nehatin ewî eskerî tema baş qela kirin ew miradê xwe şabûn em jî man Quranê. Du xweş goştê xamel dira duvê helekan rabû rûniştina vî maqûlî timê tim cara li ser xalî xalî çane êvare bala xwe didê kê peyakê reşî tale ji nava êla ereba hatî vane İbrahim begê mila navê peyê tu kerem ke were ser sifrê tu ji min re misafir û mîman e. Evî peyayê hanekê kaxizekî ji cêba xwe derdixist dayê destî İbrahim begê ez milan e. Min ê rengê İbrahim begê mila xirabiyê qeydê laşka serê jinan e. Şimêlê reşî paliş ketine ketiye nava dev û dilê van e. Min î serê vî xwar biye ketiye nava dev û dilingan e. Xwedanê 105 palewan e, palewan got axa û Xwedê xêr bike. Çima rengê te xirabiye qeydê rengê miriyê goran e. Çima şimêlê reşî paliş ketine ketiye nava dev û dilingan e. Çima serê te xwar biye ketiye nava destan û piyan e. Eger qeza û lecaxê dünyayê hatine serê te em li qarşî te sekinîn. Tu şikrîna xwe bînî ji Rebbê xwe re tu mê qeda bila tê serê mêrane wê. İbrahim begê mila dibêje la sibeye dilê min yan ser cara bi min yan e. Liyan e, liyan e, liyan e, liyan e, berxwe dilê min yan ser cara dilê min yan e. Xwedê zane gundekî ji me wê daye jê re dibêje kiçik got gundê difiran e. 1500 siyar ketnêkê siyarê Romiyan e. Şêwra xwe ne nol çimişê niqapan e, ne mîtro ye, ne pîvan e. Em ê saet çarê şevê de bigirin bavê serkonî İbrahim begê di milan e. Em ê konî İbrahim begê mila bigirin bavê nava qedemê dîsa ji xwe re dişîran e. Em ê bigirin destê Gulfîncana jina İbrahim begê mila bi darê zorê birevîne bavê ser qalpûzê hespan e. Eger namûs be li dünyayê namûs tale namûsa me mêrkê Müslüman hemiyan e. Herçî li xwe biqewmîne bajo pêşe 1500 siyaran e. Ez ê bi mêrkê Edûl xanima xîza xwe rind bûna wê qeydê sêrkê rû ezman e. Wêl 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 wêl. Pismamo xayno fena etenîne lao çira eteme hakim. Ate derê qeydig û kutik û dosyo defterê Diyarbekira şewitîn meqîn û Ehmed Feto ev şima kir. Te derbekî daye berî bejn û bala Seîd Avayê teze bavê Ehmedê Emi Gulî Birê yekî fena Emînê Perîxanê Hesenê Keçelê Xelîlê Emi Sodi Kuraniya ev şêriyê ev meşakî. Were lu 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 Axde lu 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 Ti kul û keder û keser û birîna dil ê min î Seîd û elo lo Kele merhanî wêra li kûranîya bişêrîye li nava her çermalê ê babûsya îro ji pê re eşîra siloqya eşkera bibe taxay laway. Saet xweş bî, saet xweş bî. La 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 hew lo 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 wî la lo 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 xey lo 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 wî la lo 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 lo. İlk kilama me meyza bike kilama Mengene Ehmedê Şên kurê Emer Axayê Mîrî Milî. Serê kilamê hinek konuşme çêdibe ê dawiya wê dikeve kilamê. Cemaeta hazir divê di zemanekî de Emer Axayê Mîrê Milî, Emer Axayê Mîrê Ereba her du bi hev re dişmin bû. Li ser zozanê Mengene qilîçê xwînê rabûn hev xistin. Ser zozanê Mengene qilîçê xwînê rabûn hev xistin. 57 nêj hevdu kuştin. Wê çaxê Ehmedê Şen kurê Emer Axayê Milî birazî Şemdîn zarok bû. Piştî ku mezin bû, rojekî ji apê xwe re got, Apo ez ê malê bar kim herim zozana. Apê wî kir nekir, tozekî pê nekir ku apê wî jê re bendekî bê jê re çi dibêje. Şemdîn. Bi sêdenga ba dikir digot Ehmedê Şenglaw rabe hena miştera negot ji xana heyanî xana. Hey la lawo tu rabe bi gotina wa pê xwe bike malê bar neke nere zozana. Tu rûnê li cimaeta li dîwana. Tu sêr bike li gilyo gale galyo qisedana. Tu singê xwe bikute singê bo kal û birana. Tembî wesiyeta min li te be, tu yê tu car piştê girê me de bine yara wî. Ax wax wax way wax law tu calî way. Saet xweş be saet xweş be. Ahmed bi xwe cane bi gotina meznê xwe nekir. Ahmed radive lez dike lawa dilezîne. Bi sêbenga li şivan û gavana girtî xal û zarîne. Malê bar dike koçê hertîne. Li zozanê menge li qilîçê xwînê li ber belekê vefa li hudûdê dişmina datîne. Karê Ehmedê Şeng timê tim cara seyde nêçîne. Êvarê ber bi mal bû dergûşekî piçûk û yek mehî li erdê dibîne. Ew ê dergûşê ber bi pîra dêtîne. Diya wê qondaxê va dike bala xwe dike ewladekî kurîne. Zav kêf û eşqa diya wê hat got hem ji Xwedê da teled weledê min tek Ehmed bû. Ez hêviya jî xwe bikim roheve bibe pişmêriyê kurê min wezîfa mala giran bigerîne. Memikê rastê kir deva memkê çepê ji dev detîne. Sê cara di bedena fîstanê xwe da hildikşîne. Divê lawê me çi navî lê tîmê xwe deynin. Divê dayê me dozayê Mengene dîtiye. Em ê navê êtîmê xwe Mengene lê deyne wî. Wî. min, rojekê Ehmedê Şeng ne li mal e, çiye nêçîrê, dayika Ehmed li mal e. Bala xwe dide kê ku du heb dewrêş hatin bûn misafirê xanimê. Ji xanimê re got em birçî ne. Xanimê sêniya nal ber wan danî ka vê dewrêşe re çi bêje. Xanimê her du dewrêş misafir in got xanim dilê me ji dila re dilek bîne. Xanim em ji rêya dûr tê pir biçîne. Min dî xanim sêniya nan ber her du dewrêşa datîne. Xwedê dizane gava dewrêş li ser sifrê rûniştin xanimê bang kir got kesek weda mele heye yan tune. Yekê wî got ez mele me got 12 sal e Emer axa mêrê min miriye ez ê kurkê padşatiyê ji we re bînim hûn ji mêrê min re dewr û xitmê salê derîne. Ez ê bi Xwedê kim sibe yek Xwedê zane kurkê Emer axayê mîrê milî destê dewrêşa datîne. De dewrêş gava livyalî livyalî kurk li hevdu wan diqelibîne. Kurk kurkê padşatiyê tu car qîmetê ji boy kurk navîne. Dewrêşê mezin diviçîne dewrêşê biçûk qoçê nan gewriya wan da dimîne. Dibê law rabe em herin me lazimê nan nîne. Nevî xwe yê kurk bê maqûlê mayê kurk me bisîne wî Gava van her du devrê şêhanê kurd ji malê dertîne. Xanim tere li dîwanê ciyê kurd dinêre kurd li ciyê xwe nîne. Dilê xanimê biye gola nazûkê nazenînê behra wanê bi kule bi derde bi birîne. Teze mirina Emer Axa Xwedê zane mal xwe yê biyê ketî li dewsa kurda tîne şînê girîne. Ehmedê Şen kurê Ewa Axa Emer Axayê milî ji nêçîrê hat got dayê Rebê alemê giriyê diya min ser xêrê ye binivîsîne. Ez şîna te îro dinihêrim şîna Emer Axa bavê min îne. Got law tu heb dewrê şatim û vê bira yekî wî mele bû min kurkê bavê te daye wan. Ji bavê te re dewr û xidmê salê bixwîne. Ez terim cihê kurkê bavê te dinihêrim kurk li avê nîne. Ji min tirê teze çardara bavê te rabû. Dilê diya te bi kule bi derde bi mereqe bi birîne wî. Got dayê tu xêrê bikî anê tu xêrê qelemîne. Dayê belkî tu îmanê bi çavê serê xwe nebîne. Tu tizya destê xwe bigirî dinya û ya lî dagirê cehmê de bi komerê bikişîne. Miştera ne got îşê te kurkî bavê min tu nîne. Bira yeqî ji te re çêbibe kê gavê hebe dê bira xwe ji destê kurk bibîne wî. Axayê min, Henîfî Efendî, em werine li ser Ehmedê Şeng. Got dayê min ji te re got îşê te kurkê bavê min tune. Kurkê bavê min belalî ye. Kê gavê hev ez ê bela xwe ji destê vî kurkî bibînim. Navê meîna wî Leylayê bû. Siwarî meîna xwe bû li para li peyê Dewrêşa ket. Ay devê Dewrêşa li ku bibîne? Dewrêş winda bû. Ehmed zivirî malê. Ev her du Dewrêşê anekê çûn dîwana Emer Axayê Mîrê Ereba de li xîmê binê beriyê bûne misafir. Emer Axayê Mîrê Ereba ewro cumaeta xwe, teşkîl û quruluşa xwe dayî toplamîşkirinê ev ê daweta kurê xwe dike. Ku kê we layiqê kurê min qîzekî dîtiye dij kurê xwe re bînim. Cumaetê temamî serê xwe xwar kir, kesekî cewaba Emer Axayê Mîrê Ereba neda. Got kes ma kes nema got belê tu heb mele mane dewrêş got ew jî wan e li pişta derî rûniştîne misafir in. Got dewrêşî zehna we mileta digerin. Gazî wan kir. Her du dewrêşa got axayê min em pir tî bûne eger tu aveka sara cemidî bidî me em têr bixwin em ê hediyakî zeh minasib me ji te re aniye em ê bidine te. Gazî xulama kir got oxlim got avê bidine her du misafira bira avê bixwin ka hediyayê ku ji axayê we re aniye hediya û yadigara wan çi ye. Dewrêşa têr ava xwe xwar, kurkê Emer Axayê Mîrê Milî bavê Ehmedê Şeng birayê Şemdîn li ser çokê Emer Axayê Mîrê Mila Ereba danîn. Wexta Emer Axayê Mîrê Ereba kur ser hevda qelat kur kurkê padişatiyê. Destê xwe kire cêva çepê cêva rastê de senedekî derket. Senedê xwend ku 57 sal berê Ewî û Emer Axayê Mîrê Mila birayê Şemdîn li ser zozanê Mengen Qilîçê Xwînê, Belekê Berfa hev kuştine 57 mêr. Ev seneda hanekê bi mor û mezbete di nava hev de dane çêkirinê, gele di vî zozanê hanekê de tu kesekî daneyne û bixwî kî bibimîne ji kûrîçiyê xelqê re. Gazî kir got gelî Dewrêşa, gelî Mela, got evî kurkê hanekê ji ku anî, got axayê min me zozanê Mengen anî. Eceba got zozanê Mengen da kes hebû tune bû got belê konekî ser 24 stûna vegirtî bû. Konê Ehmedê Şên kurê Emer Axayê Mîrê Milî birazê Şemdîn hebr pezî wî jî zozan da kavrê nêr diçêriya. Got baş qe ji xênî wî kes di kon da hebû tune bû got belê peya kîştê da bû navê Mengene bû. Gazî cimaeta xwe kir got wexta ku me û Emer Axayê Mîrê Milî me li hev xist hev kuşt kurê wî Mengene jî hebû tune bû. Rûspiyê ku di tarîqê de hebûne got nexêr axayê min kurê wî tek Ehmedê Şeng bû. Rabû Emer axayê Mîrê Ereba fotrafê Perîşan xanima qîza xwe kişand da destê her du mela got hûn herne zozanê Mengene hûn teqîq bikin ka hela Mengene jî kurê Ahmedê Şeng e li kurê Emer axayê Mîrê Milî ye yaxud xulameke di mala wî de. Eger zemanê ku ew jî birayê Ahmed be, heqê bavê me re be em nikarin hozekî pê bikin. Hema feqîrek be, êtîmik be, anî ve ji xwe re xweyî kiribe, belkî çav bide Perîşan xanima qîza me dilê wî bikeve kê, oynekî bîne serê Ahmedê Şeng bide qeydkirinê, em ê Perîşanê bidine wî zozanê Mengene ji me re bimîne. Teşkîlat û quruluşa xwe bi wî qeydeyî zemanê ku dan çêkirinê, her du mela tekra berê xwe da zozanê Mengene Qilîçê Xwînê, xwe bi tewrekî dinê girê dan, xanimê wan nas nekir. Dîsa Ehmed çiye nêçîrê, xanimê nan da wan, nanê xwe xwarin, Mengene rabû misafirê xwe ji malê derxist evê misafira verêxe. Her du mela jê re got, Eceba Mengen tu ezeb bî yan zewicî? Got welleh hê min daweta xwe nekiriye Ehmed birayê min daweta min bike. Got eger bike me zehf qîzekî cindiya îspehî me ji te re dîtiye. Got li ku ye qîza kî ye? Got vay rismê wê me re. Zemanê ku rismê Perîşan xanimê nîşanî Mengene dan dûrî cumaeta hazir axayê min Mengene pîçe ne ji bavê xwe ye. Xeriqî li erdê bû dar. Mengene hate li ser hişê xwe got min bûye yewe bi Xwedê ye gelî mela. Got xwedanê vî rismî li ku ye gerek ku nîşanî bide. Got xwedanê vî rismî Perîşan xanima qîza Emer Axa mîrê Ereba ye. Eger tu oynekî bînî werî li serê Ehmedê Şeng birayê xwe bidî windakirinê, Perîşan xanimê digihîje te. Tu nikarî birayê xwe da kîza te xêra te û vê qîzê ji hev re tune. Mengene li wê derê got, Gelî mela, got, evê hefta birayê min tê malê heftekî dinê derdikeve. Hûn cewabekî bidin Emer Axayê mîrê Ereba, bira ev qa esker têke li ser konê Ehmedê Şeng, terş û talanê wî ji binî hilne bibe here. Ez ê mexsûs bidim şûrekî para pey wan kevim. Bira çar heb egît ji nava êla wî derkevin dest û piyê min jî girêdin benê serbarê deva bi xwe re bibin. Zemanê ku Ehmedê Şeng bê malê nakeve derdê terş û talan ev ê bê xelqê êtîmê birayê min birçû. Wexta ku li peyê me ket, 500 mêtro ma min bavên erdê. Wexta mavê te erdê vê ser min da bê bixeriqe bikeve erdê ez ê şûrî û teniştê bavên stiyê wî jê kim. Min zatan ewî kuşt. Perîşan Xan gihîşte min û Zozanê Mengan Qilîçê Xwînê ew jî gihîşt Emer Axa Mîrê Ereba. Teşkîlat û prova xwe di vî qeydey axayê min çizmîş kir. Heta wan qediya, Emer Axayê Mîrê Ereba esker kire ser konê Ehmedê Şeng, Ehmed ne li mala çiye nêçîrê, terş û talanê wî ji binî hilanî bi dîreka konê wî ji nava kola hilanî. Zemanê ku hilanî birû çû. Mengene da şûrekî para li peyê wan keve, evanê hanêkê rabû dest û piyê mengene girê dan, dan ser barê deva, mengene jî bi xwe re helanîn, birin û çûn. Wexta mengene birin, Ehmedê Şeng hate malê ku diya wî li malê digirî. Ka Ehmedê ji diya xwe re çi bêje avê? Ahmed got dayê dara ve îro dilê min ji dila ra dilek nîne Anê tu rabe dilê min ji dila ra dilek nîne Lele anê Rebê alimê dîsa îro giriyê te ser xêrê em nivîsîne Şîna te ya îro dinihêrim şîna Emer axa bavê min nîne Gola û derdê min mirina bavê te nîne Avêtiye li ser konê peyayê mala bavê min gulî birê Xwedê dizane êla De dîsa ji xwe re Emer Begê mîrê ereba pehlîwanî rengîn e. Terş û talanê te xistin ji biniyê birîn e. Dîreka konê te ji nava kona hilanîn e. De mengene zarok bû da şûr xîreta wî qebûl nekir. Dest û piyê mengene girê dane dane ser barê deva hêsira bi xwe re birîn e. Çavê diya mengene bi gor be niza mengene heye ya tunîn e. Kê dîtiye kê bînaye meriv yê tinkî li erdê bibîne. Êtîmê merva bibe mezin bibe xebdarê zorê meriv bisîne wî wî. Axayê min Ehmedê Şeng got dayê tu bela xwe ji Xwedê bibînî, me qey min ji te ra nego ez ê bela xwe ji destê Kurd bibînim. Ev qeza ku hatiye serê min ji destê Kurdkê bavê min e. Navê miîna wî Leylayê bû. Ey cimaeta hazir Leylayê ji hundir kişand teng û bengê Leylayê ji dan. Rima 18 momikî li ber qalpûza zîn xist, berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê. Got Rebî tu heyfa mezin helînî. Mengene li ser da barê hêsira dawîne, dûrbûn ber çavê Mengene ye, boyne li rêya Ehmedê Şeng birê xwe kurê Emer Axayê Mîrê Milî dinihêre. Bala xwe dayekê toz û dûmanekî bi xîmê binê bergiyê ketiye ku dê weledê xwe davêje. Mengen gazî kin Mîrê Ereba, got Mîrê min, Guhayê we jê hebe, toz û dûmanekî bi xîmê binê bergiyê ketî tim û timtêla yûfena siwarê Leylayê Ehmedê Şeng birê min e. Bo Xwedê gava bigê we wê zureta we biqelîne. Ma 500 metro ku min bavêjin erdê hev. 500 metro ma evana mengene ji ser barê hêstira avêtin erdê ew revîn. Ehmedê Şeng hate li ser mengene. Qêrîn ji Ehmed çi got bira û mîca jî tedî bira Xwedê amenetê xwe ji min bistîne. Ehmed di tenişta wî de xeriqî kete erdê. Heşa cimaeta hardin evî namûsê lawê namûsa, kafirê lawê kafira. Rabû ser xwe şûrî û hêlanî di orta mejiyê wî de dayekê qafî wî kir di qeta. Mêjî pekiya eniya Leylayê. Bira mengene here bireve bigihîje êla Emer Axayê Mîrê Milî, Mîrê Ereba, em werine li ser Leylayê hestê berê keêr bûne. Hinekî cinazê siwarê xwe lanî li ber devîkî danî, hestê wî wê şevê berê xwe da mala Şemdîn li ku ye hat. Şemdîn apê Ahmedî Şenge birê Emer Axayê Mîrê Milî ye, emrê Şemdîn 115 sal e, heba di nava devê Şemdîn de nemaye. Şemdîn pir extiyar e. Şemdîn xewn dî. Îca ev ê xewna xwe ji nav xwe re girî ke, ka vê xewna xwe çi bêje. Şemdîn. Bi sêvenga gazî jina xwe kir got hurmê tu rabe dilê min ji dila ra dilek nîne. Serê dilê min bi kule koka dilê min derde bi mereqe wî bi birîne. Min heqê Ehmed birazê xwe da îşe gelê xewnê xerab dîne. Min dî agirekî girtiye hêşa konê rengîne. Lê mîta agir xwe daye asîmanê jorîne. Milî bûka ser bi xêlî tevî dayika wî li serê xwe reşkirin danîne şîne girîne. Yeqîn ji min re çêde ji Ehmed re xêr nîne. Xelqê lêxe Ehmed bikuje kesekî şevdî di guhê gundava bi gavanî nahebîne wî wî. Wî. law tu nezanî. Cemaeta hazir, ka evê jina Şemdînî ca çi benda wê lê bizirîne. Hermeta Şemdîn diçe denga bang kire Şemdîne. Got Rebê alemê xewa dersê te da heş û reş bigerîne. Tu qet Xwedê natirsî evan xewê xerab ji birazê xwe re dibîne. Şeytanî korî naletiyê qeşewat û tefekurîne. Milî Şemdî serê xwe dide sedî û ya taxa pênc deqe di arê de neçû. Bala xwe dayikê Leylayê devê derî erd pê kol kir kire şêrîne. Çû pêşiya vî heywana Xwedê lê nihêrî zeng û vala qaşê zîn hemî bi mejiyê bixwîne. Goya heywana Xwedê tu bi xêr hatî ka birazê min ser pişta te nîne wî wî. Law tu cahilî. Cemaeta hazir, şemikî bê diran, rabû hes ji tewlê Leyla kişand teng û bengê Leylayê ji dan berê xwe da. Leyla bi rê ket, Leyla çû ser cinazê birazî wî de sekinî. Cinazê Ehmed biraziyê xwe da ser pişta Leylayê, anî li ber bûka xwe li ba jina birayê xwe danî. Serê wî danî ser çoka xwe, ew kilama ku roja ewil jê re got me re zozan e, ew ê kilamê bi mirîtî ew ê ji biraziyê xwe re dikî. Şemdîn Gazî kir got Ehmedê Şeng biraza lawo min ji te re negot ji xana bixê heyanî xana. Hela law min got tu goraniyê bi çavê apê xwe da bîne malê me nekene re zozana. De lawo min ji te re negot tu rûnê li cemaeta li dîwana. Tu singê xwe bikute singê boqan û birana. Tu şêr bike li giliyê mezin û rûspî û galegal û qisedana. Law miştera ne go xwe nezane gotina bav û bapîr û pêşiyê me ye. Dijminê bava nave dostê lawa tiştê girê me de bi neyara wî. Axayê min rabû cinazê. Biraziyê xwe li ber pîra dê danî, got biraziyê min mêrekî heyf e û şîna wî bigerînin. Şemdîn extiyar e, siwarî Leylayê bû berê xwe da û rê pişta xwe da felekê got Xwedê tu heyfa mezin helînî. Şemdîn pir çû hindik çû, ket xîmê binê beriyê, bala xwe da yekî êlekî heya sed mal daniye, ne serê êlê ye ne binê êlê ye, vaye çît û kon û perde tev berwarê wan avêtine hevdu. Û di navê de dawet e tê dengê dengbêja, kilamê qîzan û bûka, helehelê lawê xweşmêra, her yekî bi kêfa xwe pê re meşxûl e. Dêna xwe dayê kalekî extiyar, emrê kal sedsal e, li devê newalekî rûniştiye, şûrekî zengar di destê extiyar de ye. Extiyar kevirekî spî girtiye, şûrê xwe tûj dike, extiyar digirî, çavkî vedike, hezar hêstirî dibarîne. Şemdîn ji vê extiyarê re kelimekî got, ka vê jê re çi bêje? Zan û bûka helehelê lawê xweşmêra her yekî bi kêfa xwe pê re meşxûl e. Dêna xwe dayê kalekî extiyar, emrê kal sedsal e, li devê newalekî rûniştiye, şûrekî zengar di destê extiyar de ye. Extiyar kevirekî spî girtiye, şûrê xwe tûj dike, extiyar digirî, çavkî vedike, hezar hêstirî dibarîne. Şemdîn ji vê extiyarê re kelimekî got, ka vê jê re çi bêje? Şemdîn got, Extiyar, ev çi dawet e? Ka extiyarê jê re çi bêje? Extiyar got, Swaro. Swaro swaro hey swaro swaro hey swaro Mal xerabo sibeye dilê min ji dila re dilek dîne Ez xêrê nebînim ji serê te û şendîne Îşê te bê dawetanê tu nîne Ma saetekî mengene ji çadra spî derkeve here çadra bûkê çadra heşîne. Ez belkî mengene bikujim radî wî çavê wî da bimîne. Ez heyfa Ahmedê Şengbirazê Şemdî kurê Emir Axa Mîrê Milî bi destê xwe lîne wî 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 way. 1007 saet xweş be. Go bavê kan, devê min lingê te ne Şemdîn ez im. Go Şemdîn tu yî? Go belê. Go Şemdîn lawo viya daweta mengene Perîşan xanima qîza Emer Axa mîrê Ereba ye. Zemanê ku Ehmedê Şek dane kuştinê, evê qîza soz kirine ku evê bidinê kê. De selat li ber Muhammed. Bavê kal ji alîkî de, Şemdîn ji alîkî de di nava vê êlanê kê ketin cimaet. Wey li wî ku ji mala xwe nehatiye. Ê ku kuştin, ê ku revîn xelas bûn. Rabûn wê lê Emer Axayê Mîrê Ereba hêsîr girtin bi tevî mengene. Heft cara li dora Ahmedê Şek rabûn dane gerandinê, ey cimaeta hazir zemanê ku dan gerand bi cesaret kuştin kirin qurbana Ahmedê Şeng, miradê Ehmedê Şeng bi vê dinya hanêkê bi çilo çojixî û mala wî nebû, Xwedê miradê wan dinya û yalî bi hev bike, ê me û dê û bavê me cimaeta hazir bi îman û Quranê şake. Dibê li wê derê. Divê Şemdîn gazî kir ku gelê cimaeta hazir got eger hetanî rûspiyê me rûyî bê sernava wî sax be, gele ji zara bêşîkê ji bavê extiyar re timê hurmetçî û xizmetkar be. Şêwr û mişêwra me bi wî ye. Kilama me qediya, gelê cimaeta hazir heqîqî banda me li Tetwanê, li Taştûraxê, li ba Henîfî Efendî seyar satçî de difiroşe û dikarin li wê dê ji xwe re bigirin. Bandên din gişt sexte ne. Dest razî be Şakir Efendî. Ferdona radeş beye şerekî giran biçe bo bidê kalika li me qewmî ê bê gelê tu tele. Minê dina xwe berdayê şibiyê û bervengê bi sêdinga li erasî meydanê li zirvek re gazî got, Bavê bavê min otiye ji mêra mêrî çêve çê bixebite. Zirve bi sêdinga bandikê ro mir be got, Apo ji gavê dina me derbekî daye berî bejn û bala wî sivekê mala kosa. Tersa me ye ji wê tirsê cîb sawcilixê dewletê bê raporê bigre cinaze. Ez ê dêna xwe bimê ji gavê min ve teyrê xecelê li ser kozika hersê peyayê mala bavê min Evdalê digire. Bîna barûdê ketiye geliyê tûtêlê ji gavê min ve gaz û bêlanê bilind dayê rebenê dîsa ji xwe re li hev digire. Ji xêrê Xwedê re gava li ser hestê peyayê mala kosa bû pêşî zênya mêra bera tela deketa tim û tim tela cana ya extiyarî kere. Saet xweş be. Ferdola rabe şerekî giran li me çêneba. Bê li geliyê tu têlê. Lê me kir kore. Min ê şibiye Omer Begê bi nava tivingê girtî, îro li ser kozikê neyara xistî. Weyla pola bore bore. Bi sêdenga ba dike divê zirve bavê bavê mirotiyê ji mêra mêrî çêve çê bixebite. Zirve digo Omer bego a bo min ji gavê din a derbikî daye berî bejn û bala Wîsif begê mala Kosa. Qey tu nizanî ke zerf şîrîn e dilê dê bavê daye. Wela Paula çiqa zor e Bê axa û şer e û bile şer e Ez ê ji gavê dida dêna xwe dimê dengê gulê barûdê bê şataşê ketiye geliyê tu têle bîna barûdê el hev digere ji xêrê mala Xwedê re gava li ser hersê peyayê mala kosa bû pêştir sengiya mêra Bera te da derketa Tevfîq û Emê Silê ê kalî malê yê beranî kele Ferdola rave şerekî giray li me çêneva Bi li geliyê tu têlê Wela bo axre benezim bêl berî wavê Sibe. Temaşevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên Temaşevanên kanala. hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê kaniya dengbêja.